Ji mehê heyva dehan ve sala 2019an ve ta roja îro di encama operasyona Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê 11,640 Kurdên Rojavayê Kurdistanê penaberî Herêma Kurdistanê bûne û ew hejmar ber bi bilindbûnê ve diçe. Kampa Berdereş ya ku ew penaber lê tên bicihkirin ta wergirtina belgenameyên destpêkî yên neştecîbûnê li Herêma Kurdistanê niha hatiye dagirtin û êdî nema cihê penaberan tê de dimîne û ji ber wê yekê jî ji duh ve dest bi veguhestina penaberên nû hatine ji bo kampa Guwêlan ku beşekî nû lê hatiye vekirin û biryar e têra 1588 malbatî bike. Amadekarî ji bo bicihkirina penaberan her wiha li kampa Germawa li gundewarê parêzgeha Duhokê jî tê kirin ku eger kampa Guwêlanê hatî dagirtin wê penaberên nû bên veguhestin ji bo kampa Germawa. Desthilatdariya Herêma Kurdistanê tekez kir ku wê sînorê herêmê yê nefermî vekirî be li pêş penaberên Sûriyê anku Rojavayê Kurdistanê yên ku li aramiyê digerin. Niha 10,699 penaber li kampa Berdereş dimînin û 180 penaber li kampa Domîs dimînin. 413 penaberan kampa Berdereş bi cî hiştin ew jî piştî wergirtina erêkirinê ji aliyê Rêveberiya Esayîşa Herêma Kurdistanê û tomarkirina navê wan ji aliyê Komîsyona Netewên Yekgirtî ya Karûbarê Penaberan ew jî ji bo tedbîrên danheva malbatî yan jî destnîşankirina kesên lawaz. 187 malbatan li kampa Berdereş berpirsyarê wan jin in. Rêjeya jinan li wê kampê digihê 52 ji sedî û ya mêran 48 ji sedî. Rêjeya yek ji sedî ji penaberên ku li kampa Berdereş dimînin xwedan pêwîstiyên taybet in û 16 ji sedî ji jinan ducanên yan jî dayikên xwedan zarokên şîrmij in. 49 ji sedî ji wan penaberan ji bajarê Qamişlo ne û 30 ji sedî ji Serêkaniyê ne û 7 ji sedî ji bajarê Kobanê ne û 3 ji sedî ji Dêrikê ne. Li gor raportên ku hatine amadekirin ku ew penaberê gihiştine ji bo derbaskirina her kesekî ji aliyê qaçaxçiyên rê di navbera 140 ta 300 dolaran dane û hin penaberan ragihand ku wan ji 400 ta 500 dolarî dane qaçaxçiyan. Erdogan heta ra Farûq avêştin, cemala cîranê me ket rabû em jî çûn. Me 2250 dolar daye em pênc nefer in. Serê şexs çar werqa û muherib nasî bû yanî ne xerîb bû û milet jî. Ev Kurdê mane xêra serok mane. Ew ê pişt Sûrî bihatana kuştin.